Roj û demên we xweş bîner û guhdarên hêja, ez Raman Ehmed dîsa bi we re tevî xelekeke nû ji bernameya Kurdî bi hêsanî. Di xeleka çûyî de em li ser alfabeya zimanê kurdî rawestiyan û me tîpên dengdar û dengdêr nas kir. Di vê xelekê de em ê derbasî waneya xwe ya duyem bibin. Di vê waneyê de sê mijar hene em ê li ser biaxivin. Yek, mijara yekê mînak li ser tîpên dengdêr. Wek me di waneya çûyî de jî got, me got ji bo ku tîpên dengdêr zelal bibin em ê hinek mînak ji we re bidin. Mijara din taybetiyên hin tîpan. Di kurdî de hin tîp hene taybetiyên xwe hene di aliyê bilêvkirinê de. Em ê li ser wan jî rawestin. Û mijara siyan pevdeng e. Bêguman ev her sê mijar dikevin bin baskê tîpên kurdî. Em ê niha derbasî mijara xwe ya yekem bibin. Mijara me ya yekem li ser mînak li ser tîpên dengdêr. Tîpên dengdêr me got heşt tîp in, ji wan pênc tîp yên dengdirêj in û sê jî yên dengkurt in. Ku em derbasî mînaka bibin, tîpa yekem a wek mînak av, tav, ba. Belkî we bala xwe dayê min di vir de di vê mînakê tîpa a destpêka peyvê de di vir de nîva peyvê de li vir jî dawî anî ji bo ku bilêvkirina wê ji we re zelaltir bibe. Tîpa din ê mînak êş, nimêj, pê. Tîpa din î Pir kes xwe di vê tîpê de şaş dikin. Ev tîp î giran e. Mînak în, tîr, mî. Tîpa din o. Mînak ol, newroz, kurdo. Tîpa din û, û. Mînak û tî. Tûr, mû. Ev tîpên dengdêr yên dengdirêj bûn. Em ê derbasî yên din bûn. Ev jî me got yên dengkurt sê ne. Ev jî ev in. Tîpa yekem e. Mînak ez, rez, te. Tîpa din i. Mînak mirin. Birin, pir. Tîpa din i. Mînak tu, du, gund. Gelek kes di va tîpan de jî şaş dibin di bilêvkirina wan de. Binerin, bala xwe bidinê ev tîp dengkurt in. Wiha tên bilêvkirin ev e, i, i. Gelekî nêzîkî hev in. E, i, i. E, i, i. Bi vî awayî me mînak li ser tîpên dengdêr standin. Hêvîdar im ev mijar ji we re zelal bûbe. Em derbasî mijara xwe ya din bibin. Taybetiyên hin tîpan. Di kurdî de hin tîp hene du dengan didin. Yanî yek tîp e lê du dengan dide. Em ji wan re dibêjin cîwîdeng yanî du deng du dengan didin. Ew tîp pênc in lê her hinekan taybetiyên xwe hene. Wekû li vir ç, k, p, t ev tîp carekê bi hilmî tên bilêvkirin, dengekî hilmî didin, cara din jî nehilmî. Çawa hilmî û nehilmî? Ka em binêrin. Me li vir me gotê dengê hilmî. Binêrin li vî vê mînakê guhdarî bikin. Çar. Ken. Par. Tor. Binêrin çima min min gotê hilmî û çima min ev tîpa he li vir daniye? He. Ev dibê çawa ku tê bilêvkirin wekû hilmekê ji devê mirov derdikeve. Yanî Na hewl bidin vê tîpa çar bibijin, destê xwe li ber devê xwe bigirin, binerin hilmek li destê we dikeve. Ew hilm em nîşana wê wekû tîpa he datînin ji bo ku em wê binasînin ji ber ku li vê derê ne wekû vir e ew ne hilmî ne ev hilmî ne. Binerin tu dibêjî çar, ken, par, tor. Yanî destê xwe ber devê xwe din, hûn ê vê bizanibin ku hilmek ji devê we derdikeve. Dengê din dengê nehilmî. Di vir de tu destê xwe bidî ber devê xwe û ev peyvane bibêjî tu hilm ji devê te dernayê. Ji ber vê yekê dibêjin tîpên nehilmî yanî dengên nehilmî. Mînak çav, kanî, pêlav, tîr. Çav, kanî, pêlav, tîr. Min e di vir de çav, vir çar. Kanî, ken. Pêlav, par. Tor, tîr. Tîpek din jî di vir de heye, ew jî tîpa re. Ew ji du dengan dide. Dengekî sert û dengekî nerm. Çawa dengekî sert yek nerm? Ner li vê derê mînak me danî rek, rik. Dengê nerm gudarî kin, şêr. Ner li vir rê wekû em bibêjin du tîpên rê hatin bilêvkirin. Rik, şêr. Ev xwe me gotî cêwîdeng yanî vir de tîp hin tîp du dengan didin lê hema tîpa re ne du dengan dide dengekî sert û dengekî nerm dide. Lê hema me ew jî xistiye bin baskê cêwîdengan. Rik, şêr. Nerin dengekî carekî sert dide carekî jî dengekî nerm dide. Ev bûn taybetiyên tîpên cêwîdeng. Mijara me ya dawî ma mijarek hêsan e ji vê re dibîn pevdeng. Pevdeng çi ye? Divê dema du tîpên dengdar tîpa xe we her du li du hev tên ango tîpa we li du tîpa xe tê ji vê formê re em dibêjin çi? Em dibêjin pevdeng. Çima pevdeng? Divê pevdeng di gelek zimanan de heye, di kurdî de jî yeke tenê ye. Çaxa ku du deng yan dengek ji du dengan yan sê dengan çêdibe jê dibîn dîftong ew pevdeng e. Ka em li mînakan guhdarî bikin wê hîn mijar zelal bibe. Li vir binerin tîpa xe we bi hev re bi di vê mînakê de bûye xwe. Li vir xweda, li vir xwarin. Xwe, xweda, xwarin. Ev bû jî pevdenga kurdî. Bi vî awayî em gihan dawiya xeleka xwe ya duyem. Ez hêvîdar im ku hemû mijar ji we re zelal bibin. Ta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Silav û rêzên min ji we.